Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Behsa Îslamê û behsa îmanê. Yanî ka îslamiyet çi ya û îman çi ya? Misilmantî çi ya, mumintî çi ya? Hatiye rîwayetkirin ji Abdullahê kurê Umer, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Buniyel îslamu ala xemsin. Şehadetî en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resulullah we îqamis selatî we îtaiz zekatî wel heccî we sewmî Remadana. Rawahul Buxarîyu we Muslimûn we Tirmizîyu we Nesaî. Abdullahê kurê Umer, Xuda ji wa razî bî. Gotiya, Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiya, Îslamiyetî, temelê Îslamê hatiye çêkirin li ser pênc tişta. Yanî temelê Îslamiyetê pênc in. Çawa ku miho xaniyekî çêdikê, Qolon jê re lazim in, bê çend qolona miho çêdike heta ku ew xanî tewana wî ew çê bibe bibe xanî, heta ku miho bibe misilman jî hinek temelê wî hene. Ne ku misilmantî ew bi tenê ne. Evana temel in ku ku ev nebin misilmantî nîne. Yek jê temelê pêşî şahdebûna ku nînin ti îlah ji xeynî Xuda pê ve. Gerek pêşî heta ku miho bibê misilman, gerek miho şahdebûnê bidê, nînin ti îlah, ti kesê ku miho ji wa re îbadet bikê, layiqî îbadet bin, tunin ji xeynî Allah pê ve. Û miho şahdebûnê bidê ku Muhammed sallallahu aleyhî wesellem Resûlê Xuda ya, Pêxemberê Xuda ya, Qasidê Xuda ya, hatiye şiyandin ji temamê însana û cina re. Ji bona ku pê îman bênin, ew jî riya heq û rast şanî însan û cina bidê. Miho vê baweriyê gerek miho bênê. Ev temelê pêşî bû. Temelê diduwa, We îqamis selatî, miho limêj bikê. Li ser limêja xwe miho dewam bikê. Rojê pênc wexta gerek miho limêj bikê. Ev jî temelekî ji temelê Îslamê ye. Yê sisiya, We îtaiz zekatî, miho zekatê bidê. Însanekî ku malê wî hebê, zengîn bê, şerta heta ku bibê misilman gerek wê zikatê bidê înkar nekê. Şertê çara, herê hecê. Eger dîsî malê wî hebê, îmkana ku karibê herê hecê hebê yanî rê vekirî bê, negirtî bê, ne nexweş bê yanî karibê herê. Yê pênca jî rojîgirtina meha Remezanê. Yanî weke însanekî siheta wî li cih bê, ne nexweş bê, ne yextiyarî ku quweta wî ser rojiyê nebê, wextê ku siheta wî li cih bê karibê rojî bigirê, gerek rojî bigirê evana ev her pênc şertê îslamê ne, temelê dînê îslamê ne. Yanî îslamiyetî bê va nabê çawa ku wextê miho xanî çêdikê yek qolonê wî xanî kêm bê xanî olarek nayê hesêbkirin, îslam jî bê va her pênc şerta nayê hesêbkirin. Hedîseke dî hatiye rîwayetkirin ji Umerê kurê Xetab, Xuda jê razî bê, dibê di Arakkê de Ema li cem Pêxember aleyhî selat we selam ema rûniştî bûn, ji nişka va zilamek hate cem ma. Yanî weke ku em niha bêjin randevûya wî nebû, xeber xeber nedabû ku ez ê êm, hema anîden hate huzûra ma. Ev însan cilê wî gelekî spî bûn. Yanî tozê wa lê nedanîbû. Mûyê wî jî reş bûn, xwêhdan nedabû. Ti elametê ku ev însan bi seferê hatiya xuya nedikirin lê. Çunku însanekî ku bi rê diçê, însanekî rêwî bê, havîn bê, xwêhdan didê, pora wî toz digirê, cilê wî toz digirin. Eger zistan bê ku bi rê çûbê, peşkê baranê lê dikevin, peşkê heriyê lê dikevin yan cilê wî şil dibin. Vî însanî ti elametê halo lê xuya nedikirin. Û kesî ji me jî ev însan nas nekir. Heta hat li cem Pêxember aleyhî selat we selam rûnişt, li ser kabê xwe rûnişt bi edeb, kabê xwe dane kabê Pêxember aleyhî selam, destê xwe danîne ser çokê xwe û wiha ji Pêxember aleyhî selam re got, Ya Muhammed! Exbirnî anil îslamî, Goya Muhammed îslamiyetê ji min re bêje. Pêxember aleyhî selam jê re got ku îslamiyet, got şehdebûnê bidê ku nînin ti îlah ji xeynî Xuda pê va û Muhammed Resûlê Xuda ya, ti li mêj bikê, ti zekatê bidê, ti herê hecê, ti meha Remezanê rojî bigirê. Îslamiyetî ev a. Vî însanî got sedeqte, te rast got ya Muhammed. Hezretî Umer dibêjê em mane ecêmayî. Hem dipirsê hem wextê cewaba wî tê dayîn dibê te rast got. Çunku însanekî got pirsê nizanê heta got pirsê. Êdî ev hem dipirsê hem jî tesdîq dikê. Dibê pey re got, Feexbirnî anil îmanî. Goya Muhammed ka îmanê ji min re bêje. Îslamiyet min fêhm kir ev îslamiyet bû. Ka îman çi ye îmanê ji min re bêje. Pêxember aleyhî selam got îman en tu'mîne bîllahî we melaîketihî we kutûbihî we rusûlihî wel yewmil axirî we tu'mîne bil qederî xeyrihî we şerrihî. Got îman ev a, baweriya te bi Xuda hebê. Xuda yek a, bi tenê ya, hevalê wî nînin, Dêwbavê wî nînin, zarokê wî nînin. Her tiştî sa dikê, her tiştî dibînê, quweta wî ser her tiştî heya, bi her hereket û fi'lê miho zanê. Û baweriye bi melayketê Xuda. Melayketê Xudê gelek in. Her Xuda her îmkan daye wa, xwe bixine çi şiklî de karin xwe bêxinê de. Û baweriye bi kîtabê Xuda. Xuda 104 kîtab şiyandine. Sed jê sayfe sayfe ne, çar jê kîtabê mezin e. Baweriye bi pêxemberê Xuda. Xuda zêdeyî 124 hezara pêxember şiyandine. Baweriye bi roja qiyametê. Piştî vê heyata dinyayê heyateke dî jiyê hebê. Ev heyat Heyata dinyayê ji bona ku miho emel bike ya. Lê belê heyata axiretê ji bona hîsab a. Çawa ku zistanî miho diçe lav erdê xwe, miho cuhd dike, miho zad diçênê, ku bû havîn miho çi wî zadê xwe dirakê. Êdî ev dinya jî li gorî axiretê weke erd a, weke mezree ye cihê ku miho zîraet çênê ya. Li vê dinyayê miho çi kiribê, li axiretê mihoyê wî mukafatî bînê. Eger te di dinyayê de qencî kiribê, li axiretê tê mukafat qenciyê bînê. Eger li dinyayê te nebaşî kiribê, li axiretê mukafatê te jî yê nebaşî bê. We tu'mîne bilqederî xeyrihî we şerrihî. Û îman ew e ku baweriya te bi qederê hebê, Çi xêr bê, çi şer bê, her du jî ji teref Xuda ve ne, îrada Xuda pê heya, lê belê tiştê baş razîbûna Xudê pê heya, Xudê te mukafat dikê, tiştê xirab razîbûna Xudê pê nîna, wextê miho bikê miho poşman nebê, ev nebaşiyê ku miho dikin, piştre miho poşman nebê miho tewbe nekê, ji bo razîbûna Xudê pê nîna, Xudayê miho dê ezabê. Dibê dîsî gote sedeqte te rast got. Peyra ji pêxember aleyhî selam got, Go ka qenciyê ji min re bêje. Îhsan çi ye, qencî çi ya? Pêxember aleyhî selam wiha got, En te'budallaha ke'enneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yeraka. Go îhsan, qencî, ev a. Tu ji Xuda re îbadet bikê, tu ji Xuda re taet bikê, her wekî tu Xuda dibînê bi wê şiûrê, bi wê tefekurê, bi wê duşuncê ji Xuda re îbadet bike. Fe in lem tekun terahu welew ku tu Xuda nebînê jî ew te dibînî. Yanî bi wê molahezê gerek miho ji Xuda re îbadet bikê. Gelî misilmana, yanî wextê ku em ji Xuda re îbadet bikin, her wekî ku em Xuda bibînin. Erê em Xuda nabînin, lê belê Xuda me dibînê. Bi wê tefekurê, bi wê duşuncê gerek em ji Xuda re îbadet bikin. Vî însanî ji Pêxember aleyhîsselam got, Got ka qiyamet kengiya? Wê jî ji min re bêje. Pêxember aleyhîsselam got, Got qiyametê ez ji te bêhtir nizanim. Însanê zaten pirsê dikê nizanê, got ez ji te bêhtir nizanim yanî ne ez zanim qiyamet kengiya ne tu zanê qiyamet kengiya. Got pekî ka elametê qiyametê ji min re bêje. Nîşanê qiyametê. Pêxember aleyhîsselam hinek nîşanê qiyametê jê re gotin. Got yek jê en telîdel emetu rabbeteha. Ku însan mezinê xwe bixulqênî. Yanî mesela em bêjin cariyeya zarok jê re çê dibê, ew zarok dibê hur, dibê mezinê diya xwe, ev yek jê elametê qiyametê ye. Yan jî wiha em hokarê mane lê bixê. Hingî ku yê bêemriye dêwbava ê kirin, hingî ku xelk yê qedr û qîmet nedine dêwbavê xwe, dêwbav yê tirsihin ku zaroka bêne dinyayê wilo ji zarokê xwe tirsihin, wextê ku ji wa bitirsin çawa ku kole, xizmetçî, ji efendiyê xwe mezinê xwe tirsihin, dêwbav jî yê wilo ji zarokê xwe tirsihin ku ev jî elametê qiyametê ye. Ev yek jî ya dua ku wextê însanê pêxwas, şekal di lingê wa de nîna û tazîne cilê wa nînin, feqîr in, şivanê pez in û êdî di bînayiya de yarişmê bikin wî li wî ku qetekê serê qeta êdî bêxê, ev jî elametê qiyametê ye. Hezretî Umer dibêje, dibê piştre ev însan çû. Dibê ez ji wilo mame sekinî, Pêxember aleyhî selam zemanekî got, Got ya Umer te ev însanê ku ev pirs dikirin te nas kir? Got min got Xuda û Pêxemberê Xuda bêhtir pê zanî. Pêxemberê Xuda got, Got ev got ev însan, ev zilam, ev Cebraîl aleyhî selam bû, hatibû pirs ji min dikirin ji bona ku win dînê xwe win fêhm bikin. Gelê misilmanan me got misilman, em tarîfa misilmanî jî bêjin, misilmantî çi ya? Li gorî ku pêxember aleyhî selatu we selam gotiye, yanî misilman pêxember gotiye kî ya? Misilman, men selîmel muslimûne min lîsanihî we yedihî, misilman yê ku misilman ji zimanê wî jî emîn in, ji destê wî jî emîn in. Yanî bi zimanê xwe jî îziyetê nadê misilmana, bi destê xwe jî îziyetê nadê misilmana, ev e misilman. Eger ku miho bixwazê miho misilmanekî li gorî vê gotina pêxember bê, gerek ne bi devê xwe, ne bi zimanê xwe, ne bi destê xwe miho îziyetê nedê misilmana. Muhacir kî ya? Muhacir, men hecera ma neha Allahu anhu, Pêxember aleyhîsselam gotiye muhacir jî yê ku hîcret kiriya, terk kiriye tiştê ku Xuda men'a jê kirî. Tiştê ku Xuda gotî nekin, tiştê ku Xuda gotî heram a, ku dev jê berdin, ev însan jî muhacir in. Mu'mîn kî na? Mu'mîn li gorî tarîfa Pêxember aleyhîsselam gotiye, Men emînehu nnasu ala dîmaihim we emwalihim. Mu'min ew a ku însan li ser xwîna xwe jî û li ser malê xwe jî jê emîn in, di guvencê de ne. Yanî ji malê xwe jî jê natirsehin û ji canê xwe jî jê natirsin. Yanî natirsin ku yê zirarê dê malê wa, natirsin ku yê zirarê dê canê wa ew jî mu'min e. Gelê misilmane vê hedîsa Pêxember aleyhîsselam jî em ê bêjin, însanê ku îmana wî ya kamil kî ye? Yanî îmaneke quwetlî, îman îmaneke salim kî ya? Dîsî Enesê kurê Malik, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhîsselam wiha gotiye, La yu'minu ehedukum heta ekune ehebbe îleyhî min walidihî we weledihî we nnasî ecmeîn. Gotiye însanê ku îmana wî kamil ev a. Heta ku îman kamil bê gerek ev şertê deha bê. Pêxember aleyhîsselam dibê gerek ez deha bêhtir mehbûbê wî bim, ji bavê wî jî, ji diya wî jî, ji zarokê wî jî, ji temamê însana. Yanî ji her kesî bêhtir gerek hiş Pêxember aleyhî selatu we selam bikê heta ku îmana wî quwetlî bê em em bê ev însan misilmanekî ku îmana wî quwetlî ya. Vêya dî jî zehf onemlî ev hedîsa Pêxember aleyhî selam evan evan hedîsê Pêxember hemû weke zêran e. Pêxember aleyhî selam gotiya, La yu'minu ehedukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsîh. Gotiye heta. Tiştê ku tu ji bira tu ji xwe re dixwazê, tu ji birayê xwe yê misilman re nexwazê, îmaneke kamil bi te re nîna. Yanî tişta ku miho qenciya ji xwe re dixwazê, gerek miho ji birayê xwe yê misilman re jî bixwazê. Xirabiya ku miho ji xwe re nexwazê, tiştê miho nexwazê were serê miho, gerek miho nexwazê were serê birayê miho yê misilman jî ji heta ku îmana miho quwetlî bê. Xuda Eze we Cella îmaneke quwetlî bêxê nesîbê ma, Xuda Eze we Cella hijêkirina Pêxember aleyhî selatû we selam bikê nesîbê ma, Xuda Eze we Cella qenciyê bikê nesîbê ma. Ew qenciya ku Pêxember aleyhî selam gotî ku ji Xuda re îbadet bikin weke hûn Xuda dibînin, hûn Xuda nebînin jî ew we dibînê, wê şiûrê, wê fikrê bêxê nesîbê ma. Xuda Eze we Celle miriyê me efû kê, Rebbê alemê zarokê me salih bikê, Rebbê alemê dê û bavê me efû bikê, Xuda Eze we Celle dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bikê, dawiya xeberdana me hemd ji Rebbê alemê re bin.